Baş î sen? Peki, baş î. Bırak bırak bırak. Metin Bey. Bu şimdi bizim yanındaki bu binalardan e, bizimki ağırdır. Biz de rahatsız oluyor. Biz de rahatsız oluyoruz. Biz e, katı yükseltmek için biz onu istiyoruz. Yani şimdi e, bize 100 e, kat fazla kat verse biz müteahhite vereceğiz. Biz de kurtuluruz, millet de kurtuluruz yani. Bu hayvan kokusundan. Biz onu demek istiyoruz. Etraftaki binalar bak görüyorsunuz kaç kaçtır. 7-8 kattır. Bizimki bize 3-4 kat veriyor. 3-4 kat veriyor. Bak 10 kat da var. Diyan me ew axirê me çi nava navê mahalê dane. Mahalle biya lukuz mahalle. Biya tev apartman 10 qat 11 qat dora me çêbîne û yê me em nikarin rabin. İmkana me em rabin tune ne. Qatê hind qatê me hindekî ev ya 10 qata 11 qata yê me 4 qata dibe. Yani 3 1 artı 3 4 qatê 4 qata ne mera derxe ne mir derxe. İmkana me em şexsê xwe çêke em nikarin çêkin. Me taajid çêdikit bir mera dernaxîne. Ê çarekî em vir derkevem tune ya. Ê mecburin em dixwazin belediye başkanı mera çarekî bike. Ve qatê me zêde ki hiç olmazsa ê va 10 qata bile me 6 qata bile me me 6 qata. Yani bi 6 qat jî say kurtarmış ki. Wextê em jî em axirê xwe rakin, em jî em kurtulmuş bin, em ona jî kurtulmuş dibe. Yani tişkî xweş dibe. Îro ev ya yani ne ne cî axiran em zanin. Ama imkan em em bikin tune. Ha vaxtê belediye başkanı me nepirsin, me ra işkî neke, me ra de tişkî der nexe, qanunekî der nexe, van qata zê neke, ne imkan em em derkevin derê. Vica rica ki me he belediye başkanı me pirs ki vî durma hanê pirs ki vî işî hel ki ev mahalle temiz bibe, paqij bibe, milaş xwe re herkes jî rahat bibe. Em ya dixwazin. Belediye başkanı xwe em ya dixwazin. Sıkıntıya me, sıkıntıya me qata nadime û imkana me jî tune em bê mane rakin. Gelerata me jî ew e herkes me hege çêlekê xwe yekê hege çar peza xwe yekê başka tişkî me tune. Em nikarin em xwe em nikarin çêkin. İyice wextê qata nedime em nikarin nikarin çêkin. Müteahhit çêneke em nikarin çêkin. İyice cîranê me rahatsız ew jî rahatsız dibin. Ew jî ji ber bêhna me diçin. Em xwe jî heta ji wê bêhnê em azin, em nexweşin, em nikarin. Wextê dema eger bidime ew bikî çêkî imkan hebe em ê goma rakin. İyice em naxwazin cîranê me jî rahatsız bibin. Em nizanin yani eziyetê ji me nekişênin. Em xwe jî nikarin çêkin. Ev xanî ha cîranê me wê ji ber bêhnê ji xaniye xwe derketiye çûye ketiye kirê. İyice em niho vêga hemdullah em hima em çar birane her çar bire 100 nüfusê me heye. İyice imkana me tune em çêkin. Û qata zêde neke em nikarin nedin müteahhit em nikarin çêkin. Dora me der û dorê me jî 11 qatın, 10 qatın. Hemî çi tamamı ew in yê me li vir yê me tişkî nadime imkana me tune em çê bikin. Eger qata zêde bikî em lava dikin.